Regeza 31 nêzîk an dûr. Nêrîna me ya li ser hatina Îsa Mesîh ji bo padîşahî û serweriyê çi dibe bila bibe, divê em li hêviya îhtîmala revandina bawermendan ji rûyê erdê bin. Ka em li ser peyxam beşa 19, 11, 16 binêrin. Û ezman vebûyî dîtim û avay hespekî spî. Em bînin bîra xwe ku dema me mora yekem dît, hespekî spî di ber me re derbas bû. Lê xuya ye ku ev xapandinek e. Dibe ku ew li dij Mesîh nîşan dide. Yê ku xuya dike Mesîh e. Li ser vê yekê dij Mesîh dê di forma Mesîh de xuya bibe, bi tenê gelek gotin hene. Lê tu guman tune ye ji hêla ku ew kî ye. Û ezman vebûyî dîtim û avay hespekî spî li wir sekiniye û ji yê ku li ser wê siwar bûye re dilsoz û rasteqîn tê gotin. Ev delîl girîng e ku ev kes kî ye. Dadî daraziyê dide û çengê dike. Tenê Xwedê dikare vê yekê bike, lê tenê Îsa Mesîh. Û çavên wî mîna agirekî pêt û pêt dişewitiye û di serî wî de bi gelek hejmaran tac hene û li ser wî navekî xeynî wî kes nizane hatiye nivîsandin heye. Lê ev tiştekî ecêb e ji ber ku di beşa Fîlîpî du, du de ew dibêje ku rojek her çûk wê bitewe û navekî wî li ser her navî heye. Em nikarin ku xwe bihêlin vê pirsê nepirsin. Wateya van peyvan çi ye? Navek li ser her navî. Helbet em dikarin di bersiva pirseke wiha de rûpûşî bin lê li vir behsa wê yekê dike ku navekî wî heye ji bilî wî kes nizane. Dibe ku rojekê were ragihandin li ser wateya rast a van gotinan. Stranek dêrê heye ku dibêje di navê wî de tiştek ecêb heye û rexne li sirûdê ew bû ku rûreş bû. Lê aqilekî teolojîk yekta de heye. Dema ku em dibêjin di nav de tiştekî ecêb heye em jê fêm nakin jî. Û qeftanekî di xwînê de hatiye dakirin li xwe kiriye. Ev xwîn ne xwîna ku wî rijandiye, lê xwîna di şerî de dijî xerabiyê de tê rijandin e. Û ev bi navê gotina Xwedê tê bîr anîn û artêşên li ezman li pey wî dihatin. Dibe ku ev bi awayekî sambolîk ji hemî bawermendan re destnîşan dike. Tê vê wateyê gava ku Mesîh were, hemî bawermend dê bi Mesîh re vegerin. Yên ketenê zirav yên paqij û spî li xwe kirine, li hespên spî siwar bûbûn û li pey wî dihatin. Li wir ew li ser vê yekê ye ku dê dêr hebe ji ber gotinên wî yên li ser kincên spî yên paqij yên ku me li ser şîva daweta berxê xwend. Dibe ku referans ji bo hemî bawermendan e. Bona ku li netewan bixe Şûrekî tûj ji devê wî ve derdikeve û ew bi xwe dê wan bi darekî hesinî bajo û cendariya xemra xezeba bagir ya Xwediyê ku hêza wî têra her tiştî dike, ew dê bidişîdîne û li ser qaftan û qurikên wî navê wî bi Qiralê Qiralan û Xwedanê Xwedanan hatiye nivîsandin hebû. Yê ku şerekî wiha dike tenê rastdar be. Xwedê tenê di rastdarbûnê de Xweda ye. Mirovek ku rastdar be tune ye. Ji bo vê dîmenê de diqewime. Em xwendina ji beşa 19, 19, 21 de berdewam bikin. Û min dît ku cinawir û qiralên dinê û artêşên wan. Cinawir nîşanî dij Mesîh dide û padîşahên dinê dibe ku padîşahên rastîn bin. Bona bi yê ku li ser hespê siwar bûye û bi artêşa wî re cengê bikin li cem hev civiyane û cinawir û pêxemberê sexte. Yê ku me berê li ser xwendibû yê van hemû keramatan pêk anî û mirovê arastayî cinawir kir, yê ku li dijî Mesîhe van keramatan kir. Yê ku li ber mucîzetan dikir û bi mucîzetan ve yên muhra cinawir radihiştin. Ku hejmara 666 e ku tê wateya hejmara mirovan. Û bi sûretê wî ve. Diperistin jê re derdixistibûn. Hatin girtin, ev her du bi saxî hatin avêtin nav gula agir ku bi kewkirtê ve dişewite. Û yên li paşê mayîne, ew hemî yên ku di şerê li dijî Mesîh de radiwestin. Bi şûrê ji devê yê li hespê siwar bûye derdikeve ve hatin kuştin û hemû civîk ji goştên vane ve têr bûn. Peyva li vir rastî li ser dijminên Îsa Mesîh e. Ger şîrove rast be, wê hingê bajarê Babîlê dê dîsa were avakirin û em bifikirin ku şîrove rast e. An jî em bihesibînin ku Babîl hêzek gerdûnî ya cûreyek diyar e. An jî bihesibînin ku Babîl Roma ye û hin kes bawer dikin ku ev Roma ye Ji ber ku di beşên de behsê heft giran heye û Roma li ser heft giran hatiye avakirin. Ev tê wê wateyê ew ê Împeratoriya Romayê ji nû ve were avakirin. Werin em texmîn bikin ku ev rast e û em dixwazin mînakekî bidin. Wek Babîlê. Yek, Ger şîrûvekirina ku bajarê Babîlê dij nû ve were avakirin û dûvre dîsa di demekê de di tengasiya mezin de were hilweşandin, peyxam, 17, 16, rast be, wê hingê dê cinawir bi tenê wekî rêberek siyasî û dîktaktorê aborî yê ku dê li cîhanê hikûm bike raweste. Bi vî awayî Babîl wê ji holê rabe û ew bi tenê bimîne. Têbîniyek din, du, di heman demê de 144 000 cihû wê rastiya ku Îsa Mesîh kî ye eşkere bike. Hin kes bawer dikin ku ew ê li seranserê cîhanê bigerin wekî ku ew ê di nav 144 000 şandiyên Pawlos de bin. Hin kes difikirin dibe ku ev yek rast be. Têbîniya siyem, Dê du şahid wekî nûnerên Xwedê yên li ser rûyê erdê bêne diyarkirin. Me dît ku ew her du kes bi îhtîmaleke mezin Mûsa û Êliya bûn. Û ew mizgîniya xilasiya her heyî didin. Dibe ku ew li Orşelîmê bin û dibe ku bi danûstandina nûjen tevahiya cîhanê wê bibîne ku ji navor wan kuşt. Yê ku ew dij Mesîh e. Her çiqas ew ji aliyê cinawir ve bên kuştin jî, ew ê bên rakirin û birin bihuştê. Ji pirtûka Peyxama Yûhenna diyar dibe ku ev dîmen dê li seranserê cîhanê xuya bibe. Bi danûstandinê di vê sedemê de kes nizane dê di pêşerojê de çi bibe. Lê ew hemî di çarçoveya îmkanê de ye. Têbîniya çaran Ev hemû bûyer hatina Mesîh li ser rûyê erdê nîşan didin, da ku ew li dijî cinawir û padîşahên dinê û leşgerên wan şer bikin. Peyxam 19, 19. Tişta ku em dibînin ev e, tiştê diqewime ne tenê yek tişt e, di 144 hezarî de du şahid hene û di derketina hêzeke cîhanî ya wek Babîlê de. Lê Mesîh dê vegere berî ku dîwana mohr, trompêt û tasan li ser erdê pêk were, ya ku di beşên cihêreng ên pirtûka Peyxama Yûhenna ji beşa şeş heya beşa şazdehan de tê vegotin. Van tiştan hemî li ser erdê diqewimin. Û heke em li ser mijarê bifikirin, em difikirin ku ew bûyereke yekane ye. Lê bi rastî 144 000 temaşevanên me hene û ev bûyera duyemîn e û mor û tas û trompêt bûyera sêyemîn e. Ev hemû tişt bi awayekî tund diqewimin û ev yek nayê bawerkirin. Û pirsa me ya îro li ber ronahiya van hemî nîşaneyan û nîşana hatina duyemîn a Mesîh li ser rûyê erdê didin, Em çawa rave dikin ku nivîskarên din ên Peymana Nû hîn kirin ku Îsa Mesîh dikare di her kêliyê de bê ku hemî bûyerên di pirtûka Peyxama Yûhena de hatine destnîşankirin biqewimin? Û bersîva vê pirsê jî heye. Bi rastî wan bawer dikirin ku Îsa Mesîh di her kêliyê de dikare were. Em ê vê yekê di nameya Korîntî. ya yekem 15, 51, 52 de bibînin. Avay ez razekê ji we re dibêjim, em ê gişt di xew de neçin, lê belê di dema bûrejendiya dawîn de em ê hemû nişkan ve di çavşikandinekê de bêne guhertin, ji ber ku dê borîjeyên bê pifkirin û dê mirî bi nerizandinê ve bivejin û em ê bên guhertin, ev tê wê wetayê ku ev tişt dê her kêliyê biqewimin an jî dibe ku bibe û bawermendên peymana nû ji bo ew çêbibin dil giran bûn. Wan çi got, em dizanin ku ew ê piştî Babîl ji nû ve bên avakirin û piştî 144 hezarî erdê bipêçin û piştî her du şahid werin kuştin û vejin, wê hingê em ê bizanibin ku Îsa tê. Wisa nefikirin. Selanîkî û nameya Pawlos ên ji wan re careke din wê digot ku ew dikare di kêliyekê de çêbibe. Ya birano bona ku hûn mîna mirovên dinî di nava bê hêvîbûnê de dijîn bi keser nebin, em naxwazin ku hûn di derheqê kesên çavên xwe li jiyanê girtîne bê zanîn bimînin. Ji ber ku ger em bawerî bi mirina Îsa û vejîna wî ve bînin, bi vî awayî dê Xwedê jî kesên di Îsa de di xew de ne bi wî re bîne. Em dibînin ku ev yek wê yekê nîşan dide. Gava Îsa vê, ji bo ku bawermendan ji rûyê erdê derxîne, hemî yên ku berê mirine wê herin bi Mesîh re bibin. Em ê vegerin û bendek birûmet ji wan re bê dayîn û em ê hemî werin rakirin û hilkişin ezmên. Ji ber ku li gor gotina Xwêdan em vêya tê digihîjin we. Em yên zindî, yên heta hatina Xwedê dê zindî bimînin, tu carî nakevin beriya kesên ku çavên xwe ji jiyanê re girtine. Ew tê wetayê yê ku di Mesîh de mirine û ev dikare di her kêliyê de bibe. Têbîniyek din, 5, Dema ku ev yek bibe, bawermend dê Îsa li hewayê bibînin û vegerin bihuştê. Ez ê vê axaftinê bi tiştên ku me ji pirtûka peyxama me xwendive girê bidin. Di vê demê de tu nîşanek tune ji bo ku dîwanek yekser pêk were. Lê belê gava ku Mesîh were erdê wekî ku di pirtûka peyxama Yuhena de tê gotin, dê bawermend bi wî re vegerin. Gava ku dîwan li ser bê baweran were. Em çawa vê dubendiyê çareser bikin? Bersiva vê pirsê berê ya li ser nîşanên ku li ser hatina Îsa Mesîh a duyemîn hişyar dikin ev e ku tenê çareseriyek heye. Ew jî ew mijar dê di du bûyeran de werin. Yek, bûyera yekem. Tiştê ku bi gelemperî wekî rabûna dêrê tê binavkirin, bêguman dê berî van nîşanên mezin çêbibe. Dibe ku ev bibe encamek ku em bigihêjinê. Du, bûyera duyem. Ew ê piştî ku ev nîşanên hatin bidestxistin çêbibe. Tiştê ku em di vê beşê de ji pirtûka Peyxama Yuhenna dixwînin ev e. Dema ku em li ser hespekî spî tên û hemî dijminên xwe yên ku dixwastin li hember wî şer bikin têk bibe. Û ev me dibe pirsa ji bo raman û bersivdanê. Her çend hatina Mesîh a ji bo ravandina bawermendan ji erdê dikare di her kêliyê de çêbibe, nîşanên mizgîniyê çi ne ku divê her gav me ji bo bûyera yekem amade bikin? Du Tîmotêyos sê, çar, pênc. Me hin nîşanger dîtin, wek mînak Babîl, ger ji nû ve avakirina Babîl berdewam be, ev tiştek e ku dê bala me dikişîne. Ez nikarim bibêjim ku ev tam ya ku Yuhenna dîtiye, lê bêguman ew ê bala min bikişîne. Weke ku di sala 1948 de Îsraîl de bû dewlet, ev bala me dikişîne. Ev girîng e ji ber ku di pirtûkên pêxemberan de û têkiliya wê ya bi tiştên ku dê di pêşerojê de biqewimin gelek referansên derbarê Îsraîlê de hene. Gava ku em dibihîzin ku dê çol mîna gulê şîn bibe, an dema ku tê gotin Mesîh wê li Orşelîmê li ser textê Dawid padîşahiyê bike, bêguman li ser vê bûyerê gelek pêxemberîtî hene. Dema em dibînin ku Îsraêl piştî van sedsalan bûye dewlet, divê em bûyer bala min dikişîne. Divê em bi ramanên xwe re baldar bin lê ew bi rastî çavkêş e. Ger em bi rastî yê vejînek împeratoriya romantîk bibînin, em vê gotinê bi ya ku di pirtûka Daniyêl de dixwînin re berhev dikin. Ji ber vê yekê ev dê bala me bikişîne. Ev sê tiştên sereke ne ku divê em bişopînin. Lê bi hişyarî. Em dest bi dayîna fetwayan û daxuyaniyên encamgir nakin. Nemaze bi hûrguliyên taybetî lê divê em hişyar bin. Pawlos di nameya xwe ya paşîn de ji Tîmotêyos re nivîsî û wan got ku tiştên din hene ku divê em ji wan haydar bin. Vêya bizanibin ku dê di rojên dawîn de demên dijwar çêbibin. Lê pirsgirêk di vê nuqteyê de ew e ku rojên dawîn bi bingeha xwe gava ku Îsa hat dinyayê dest pê kir. Wek em di Îbranî de dixwînin. Ev tê wateya ku em ji 2000 sal zêdetir di rojên dawîn de ne ji perspektîfa Xwedê ya tiştan. Lê her ku em nêzîktir û nêzîktir dibin, ev tişt dê li seranserê cîhanê dest pê bikin. Du Tîmotêyos sê, yek, pênc. Vêya bizanibin ku dê di rojên dawîn de demên dijwar çêbibin. Ji ber ku dê mirov hezkirê xwe, zebûnê pera, pesanvedar, qure, kufirbaz, ji dayik û bavan re bê îtaet, nankor, mindar, bê şewqat, lihevnekir, îftîrakar, binketê nefsa xwe, har, neyarê qenciyê, xayîn, bi inyad, ji xwe razî, ji Xwedê zêdetir ji kêfê hezkir, yên sûretê teqwayê nîşan bidin û hêza wî înkar bikin bibin. Ji kesên wisa ve dûr bimînin. Bi vî awayî Pawlos Tîmotêyos bi îhtiyat nîşan da. Tiştê ku divê em fam bikin ev e ku ev 2000 sal in diqewimin lê em dikarin pêşbînî bikin ku dê ev tişt bêtir diyar bibin. Tiştê ku em dikarin bi teqez û bê şik bibêjin ev e ku em ji her demê bêtir nêzîkê hatina Mesîh a duyemîn in û ev gotinek bi tevahî derbasdar e. Amîn.